جبرمای گنده ما سلاو ریس. امی ایرو بحث نافچه گلمان آل سر باجار خارپت بکن و به هفرا بناسن. گلمان آنجی بزازاکی خلامان. یک جنافچه این لسر باجار مزرعیه. مزرع او گنده کو پشتی کله خارپت وک ناوندی هاتیه قبول کرن و بوی باجار. ناو خلامان بزاراوه کرمانجیه و دواتای خلامیه دایه. ناو گلمانجی بزازاکیه. در سال 1987 دا جعالی دولت و هاتیه قدخه کرن. نافچه 78 کیلومتر لباشور روژاوای مزرعیت که در سال 1990 دا بوی نافچه و به مزرعه و هاتیه گریدان. نافچه 16 گوند شارداریک و 3 تاخن گریدایی شارداریه هنه. نفوس نافچه لگور سال 2018 6566 کسان پکته. لگوندن وکه باخنا، کرتو، اینوتو، نرگک، انگنه و گراگوپه ددمن بردا کردن خریستیان جیانه. لناوبرا گوندن دولک و دولکا جورین دا خانه که دیروکی هیه. خان لناو اراضیه که بخاصی دونمانه. د دربار خانه د دیروکه که زلال تونه لیته گوتن د سال 1638 دا جعالی مراد چارم و د سفریه بغدای دا هاتیه چکرن. خان جبو کاروان کو ریگه ها بغدای او داربندا گلکا بحر رش بکار آنینه جی بطلانه بویه. اف خانا مجارا بحثه کو گلک جاران هاتیه رستوره کرن هیجی لسر پیانه. لحرم باکور روژاوای نافچه بناو روی بحرو لباکور روی تنگولا دو چم هنه. ev her du çem jî dikevin ser çemê Dîcle. Li rojhilatê navçeyê çirê sorî heye ku ciyekî seyrangehi ye. Di nav sînorê navçeyê de meriv dikare bêje ciyê herî xweş ê ji bo serdanê ye. Li başûr koyê Sixik û koyê Alaca, li bakur rojhilat koyê Kupik hene. Bilindahiya navçeyê ji rûyê avê 1105 metre ye. Ferahiya erda wê jî 318 kilometre qare ye. Hejmara niştecîhan nêzîkî 8700 in. ev li gor daneya sala 1997 e. Aboriya gelê herêmê li ser çandinî, derxistina krom, mermer û xwedîkirina ajalan e. Her wiha karê mozhingivî jî cî bi cî tê kirin. Herêma ku navçe lê ji aliyê madenan bin erdê ve gelek dewlemend e. Ji sadî 6 derxistina kroma dinyayê li Gulemanê ye. Ev krom û maden li herêma gundê Bahro Bişaron û Kelaksiyên e. Mixabin ji vê dewlemendiyê gelê herêmê sûd wernagire. Krom madenekî krofek, birqok û hişk e. Rengê kromê gewreyê zîviye û tê sîqalkirin. Li hewa reş nabe. Gava bê germkirin zindî dibe û oksîdê kromî çêdike. Krom di aliyê oksîjenî de neteyqeziye, oksîjen tê de derbas nabe. Rengên krom ên pêkate rengên birqok ên weke kesk, sor, zer û firteqalî ne. Gelê herêmê ji aliyê aborî ve xizan e. Hemî dewlemendî bi destê fîrmayên dewleta Tirk ji Enqereyê re têne şandin. Mermerê herêmê heya Ewropayê belav dibe. Gelê herêmê ji kêmaniya dibistanan ne bi rêk û pêkbûna elektrîkê, xerabiya rêyan, bêkêrî û kêmaniya dixtoran gilîdar e. Guleman yek ji navçeyên nû ye. Di sala 1935 da bi çêkirina tesîsekî re însan lê bicî bûne. Bi faaliyeta firebûna qada kromê re Guleman mezin bûye. Hettanî sala 1986 weke gund di ser madenê bû. Piştra di siyê meha kanûna 1986 da statuya nahiyeyê girt û şarederî lê hat avakirin. Di bîstê meha Gulanê ya sala 1990 da statuya navçeyê girt û bû dehemîn navçeya mezra ango xarpêtê. Li navçeyên mermerê fişneyî tê derxistin û li gelek ciyên dinyayê tê firotin. Erdnîgariya navçeyê çiyayî ye, lê navçe li rasteke di nava gir û tepikan de hatiye avakirin. Ji rojhilat ve miyaron, ji rojava ve bi maden, ji başûr ve bi navçeyên Erxenî û Pîroneyên Amedê û ji bakur ve bi Paloyê ve Sînordar e. Navçe her çi qas li ser xarpêtê ve dikeve nav sînorê parêzgeha Amedê. Parêzgeha Amedê zêdetir ji navçeyên xwe û xarpêtê pêktê. Hetanî qismek navenda Mûşê, herêma Şênê û Beranê ku dêrxas û dara hêniya Çewlêgî jî dikevin nav sînorê parêzgeha Amedê. Dîroka navçeyê her çi qas têkildarî kromê ku li herêmê tê derxistin be jî, medeniyetên weke Hûrî, Urartuyî, Selçukî, Osmanî û Uruz jî li herêmê hukm kirine. Di dema ku paxirê cewheriyê li maden û Erxeniyê bi têna agirê êzingan dihat helandin, gundiyekê ji Gulemanê bi kerê xwe barê êzingan dibe paxirgeha Erxeniyê.
Derê da ji ber ferqatê barê wî xwar nebe, kevireke dide ser ferqatê bar. Dema digî paxirgehê, ew kevira ku ji bo dengeya bar di kontrolê de bigire, ji ser bar davêje û di wê wextê de mendîseke ku bi mêvanî li wir hazir bûye, balkeşiya kevirê ferq dike û pirsa kevirê kiriye ku ew li ku dîtiye. Mendîs tevî gundiyê Gulemanî diçin herêma Sayîsiyê û bi vî awayî li wir tespîta madenê tê kirin. Xebatxaneya ev qiroma cewheriya li herêmayê hatiye dîtin, di sala 1936 da tê vekirin. Li ciyê ku niha navçe lê ye qiromên şerqê hatiye avakirin û di sala 1939 da vegerandine saziyê. Bi vê boneyê ji gund û navçeyên derdorê gelek karker hatine li vê şîrketê xebitîne û bi vî awayî li navçeyê avahiyên serober hatine çêkirin. Di sala 1987 da bi gundê Guleman ra dibe yek û teşkîlata şaredariyê lê vedibe û di sala 1990 da bi navê Alacaqaya statûya qezayê digire. Navçe di heman demê da di nav beşa Frada Jorîn de ye û li ser Şêmûga Rojavayê Torosan e. Herêma navçe lê ye herêmeke sar e, zivistanan bi berf û barîn e, havînan germ û zuhayî ye. Bayê başûr Rojavayî li herêmê bi bandor e. Herêm ji aliyê rûberka rûwekî de gelek qelse. Daristan û qişeyên herêmê ji ber helandina paxir tevahî hatine talankirin û xwezayeke talankirî maye. Her çi qas cî bi cî kutle, dar û deviyan hebin jî li gor erdîgariyê bêkêr e. Çiya û girên li herêmê bi barana biharan re şîn dibin. Gelê navçeyê zêdetir di ocaxên qiron û mermerê de dixebitin. Wekî din, cotiyarî û sewalkarî jî li navçeyê berbelav e. Têkiliyên mervatiyê gelek başin û ürf û adetên heyî têne parastin. Cil û bergên kurdewar li herêmê têne li xwe kirin. Guleman, xwedî erdîgariyeke meyildar û çal û kurtik axa herêmê erozyonî ye. Kurahiya axî kêm e li herêmê. Lewra jî rûberka rûwekî qels e. Her çi qas cî bi cî dehl û dir xuya bikin jî li gor tevahiya navçeyê berhevkirî nezêde ye. Ji bilî dehl û dir û xerzikên herêmê li qeraxên çem û robaran darên spîndar û biyan têne dîtin. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Guleman a li ser bajarê Xarpêtê bû. Mecwera behsa taybetmendiyên li ser erdê navçeyê kir. Em ê hewl bidin hefteya bê bi danasîna navçeyekî din derkevin hizûra we. Hetanî wê demê hayîş xwe bin. Silav û rêz.